Bînerên hêja dem baş. Bernamê dîdarê îro mêvandariya Doktor Beyar Mistefa dikitin. Doktor Beyar tu gelek bi xêr hatî. Gelek spas, zor spas bo mêvandariya we. Doktor Beyar helbet cenabê te gelek li nêzîk siyaseta Tirkiye tê şopandî. Her wisa li demekê mamosteyê zanîngeha Belgî bî li Îstanbulê belgenama te ya doktorayê li ser siyaseta Tirkiye bûye. Tirkiye li ser demê AKP'ê de li ser demê AKP'ê de û piştî hingê li desthilatdariya Serokê Tirkiye gelek guherîn lê çêbûn. Biraya te Tirkiye yan jî Recep Tayyip Erdogan çi dixwazit? Çi Tirkiyekê dixwazit? Tirkiyekî bi çi modelekê bitin? Belê. Bi rastî Tirkiye ew Tirkiya me dîtî heta AK Partî hikim kirî ji 1923 heta 2003 Tirkiyeyeka cida bû. Tirkiyeyek bû hat bû dîzayn kirin dî aîdeolojiyekê ew aîdeolojiye Kesekî dibêjine Mustafa Kemal Atatürk zabitekî Osmanî bû. Aîdeolojiyeka taybet 47 grûpê cida cida umet helandin miletek jî çêkir gotin miletê Tirk miletê Tirkiye. Ew tecrübe bi rastî gehişte nuqteka gelek geleka hesas. Her çend Ewropa, Amerîka hemiya îstîsmar taybetî piştî 1952 wextê bûye endama NATO îstîsmareke mezin di vê dewletê de kir ku ew hem tecrüba Mustafa Kemal Atatürkî ku tecrübek bû ser binyatê helandinê bû bes canibek tê de bû Ewropiya îhtîmam daye ew canibê sekülerizm û westernization bêjnê ku tecrübek bû modelek elesas wekiya xerbî ku da berhem bînitin û da wekî sedekê jî lê bêtin ku komünîzm neête nav Rojhilata Navîn nêzîkî me sadrê resursê taqê lê bêtin menteqa Xelîcî ku gelek gelek stratejî û giring bû menteq mesela Derya Spî bû bû Amerîka û bû Rojhilata Navîn. Taben ev tecrübe şiya muqawemê biket heta nêzîkî salê 2000 jî. Wê rê de pirastî hem Amerîka nezra wê hate guhartin bû dinyayê hem ew 11 Septemberê çêbûn hicûmê terorîstiya yê 11 Septemberê 2001. Yani Amerîka qenaetek bû çêbû, Rojava jî qenaetek bû çêbû. Di wextekî de ku Sovyet jî nemaye, di wextekî de ku meselen êdî ewan bi xwe jî diviyan ku şêwazekî modeleka îslameka mu'tedil çêken. Çinku zehmet bû ku ew aîdeolojiya bête ew kirin. Bi taybetî piştî îslama radîkal gelek ciha derketî. Amerîka bi xwe bi xwe ew îslamiyet Amerîka piştewaniya wan kirî hicûmê Amerîka kir. Êdî modela AK Partî bi rastî modelek bû şêwazekî anî êdî hat bû nîqaşkirin senterê think tankê Amerîka da zankoyê Amerîka da program hat bûne vekirin meselen. Ewan jî îstîsmar tê de kir AK Partî de. AK Partî gel dirust bûna 2001 tesîs bû. 2002 întixabat birin, 2003 hikmetek dirust kir. Wê hikmet ew hikmeta dirust kirî ji bilî ku piştewaniyeka mezin ya Amerîka hebû, Amerîka diviya bikete model bû hemî dewletê diyê Îslamî di menteqê de. Ji ber hindê bi xwe bi xwe jî nav Tirkiye jî de keset liberal, Mamostayê zankoya, sehefiyet liberal yê demokrat xas pişt dayê. Cemaetê Fethullah Gülen ku gelek quwet bûn li Amerîka bi taybetî ew bi xwe jî quwet bûn. Beşek bûn wî wî bernameyê bo zanîn jî yekem bername evê yanî frame kir ma vê modela îslama siyasî her cemaetê dest pê kiribû salê nota de gel George Washington University dest pê kiribû. Meselen dîsa Kurd bi xwe bi xwe jî Du kesê damezrênerê AK Partî Kurd bûn. Mehmet Dengîr Firat kesek kesekî gelekî aqildar bû û kesê dî jî Cüneyt Zapsu. Ev her du kes jî ji ber hindê AK Partî bi xwe bi xwe wekî hizbeka Îslamî nedihate niyasîn. Koalîsyoneka hemî ew kesê dihatine perçiqandin ji ber tecrûba Kemalî koalîsyonek bû. Piştevaniyeka navdewletî jî şirîkê herêmayetî û şirîkê nîvdewletî jî hebûn. Baş e doktor ew koalîsyone maye? Ew koalîsyone nemaye bi rastî. Ku ew koalîsyone dînamîka siyaseta Tirkiya xir guhartin. Modela Kemalîzmê bi rastî şermizar kir bi şêwazekî aniyê dî. Bes ew koalîsyone bi rastî wextê gehiştiye qonaxeka derbasbûnê de feşeleka mezin îna. Çînku koalîsyoneke 2012 li Gezî Park ew tehalûfa Tayîbî gel demokrat û lîberala hate şinav birin. 2013 gel cemaeta Fethullah Gulen hate şinav birin. 2014 li Kobanê û Şingarê digel Herêma Kurdistanê û digel HDP û PKK bi şêwazeke giştî hate şinav birin û 2015 gel kesê diyê nav AK Partî Mehmet Engîn Firat ku damezrênerê AK Partî bû xwe hate hilbijartin ser lîsta HDP meselen. Ew jî hate ji ber hindê ne tenê AK Partî nema. Di qonaxa derbasbûnê de di wextekî de ku AK Partî şiyayî gel evan cihetê me behs kirîn ku wê modela Kemalîzmê ewa pirastiya xwîna wî ji nav bibend li wêrê xelatî çêbû. Hate wekî dibêjin xetifkirin tecrübe ji layê Recep Tayyip Erdoganî ve. Şîna Kemalîzm wekî dibêjin modeleka modern, modelek ku ew hemî ev kese ev dynamîkê siyasa navxwe ya Tirkiya pirêve diben. Modeleka taze, modelek cihê hemiya biket nav da. Recep Tayyip Erdoganî pirastî modelek berhem îna gelek gelek xirabtir, zerara wê mestir modela Kemalîzmê. Xirabtir bû kê doktor? Xirabtir bû Tirkê nasyonalîst, xirabtir bû Kemalîzma, xirabtir yan jî bû Kurdan? Xirab ew bi xwe gelek geleka xirab e bû Kurda, bes bi rastiya xirabtir bû dewleta Tirk a. Recep Tayyip Erdoganî muesesat nehêlane nav dewletê de. Tecrüba Kemalî gelek gelek layenê xirab nav de taybetî teamula wat gel dewrê eskerî û teamula wat gel kesê ne Tirk xirab bûn bes tecrüba Kemalî lazim ev şehade bû bête dan. Mafê jina Tirkiye dewletek bû berî Fransa heqê daye jinê bi çi dengî bidetin û xwe bi hilbijêritin. Meselen qeza muessesa qezayî ta radeyekî muessesek bû îhtîrama xwe û ewîdiya xwe hebû bürokrasiyek çêbû. Meselen wezara xaricî diplomasiyeteka meqûl kadrekê meqûl hebû. Meselen dezgaya hilbijartina ta radeyekî dezgayek bû. Yanî wekî min gotî ser standardê Ewropa karê xwe dikir zanîngehê Tirkî pêş ketibûn bi rastî. Ev tişte nisbet demeceka mezin herifandina bi rastî muessesatiyê li dewleta Tirka û bi rastî jî Kurd vê gelek gelek aciz nebin bo hindê. Baş e doktor, yanî ev modela yan jî li vî serdemê de ku ev muessesatê yan jî binyadê dewleta Tirkiye nemayn, daxwaza hilbijartinên pêşwexit hatine kirin. Ev e du roj e mesela pêkînana hilbijartina û ji 2019 bo 2018 û heyva şeş bêne kirin gelek germ e. Hevpeymaniyê çêdibin, guherînê çêdibin. Eger ev hemî dîroka van bêjin deh salê dimahiyê gel AKP ku tecrubekî ne ew e ewa Tirkiye dixwazitin, derfeta guherînê çend heye? Rastî yani min divêt komentekê bikem û paşî biçim caba pisyara te bidem. Yani heke kar û barê Tirkiya, siyaseta Tirkiya berdewam bidin dî vê şêwazê ev şêwazê ne heprê ve çitin dê me Îraneka Sunnî di menteqê de hebit. Û Îraneka Sunnî bi rastî dê gelek gelek yani çinku dê kopî bi daymen kopî gelek gelek pîstireş yê orijinal bi rastî. Ji bes li vêrê van di roja bi rastî guherînê mezinê çêbin navxwe Tirkiye de çinku min got min got çinku bunyeta dewleta Tirkayê tê têk dan û Tirka jî dîsa cihek wekî yani min îşare jî pê day kemaliya dezga avakir bûn. Yani heta niha jî wekî em şên bêjin wekî deep stateeka hey li Tirkiya. Deep stateek heta niha ya hey yani heta niha heke wel ku şerê Recep Tayyip Erdoğanî nekiribit çinku ge şer negehişt bû astekê metirsîdar wekî nike bes ew deep state e ihtimala Tirkiya şêwazekî aniyê dî. Ew ketin ji Recep Tayyip Erdogan çinku wekî min got zerara Tayyipî gelek gelek e bo Kurda bes zerara wî bo dewleta Tirka jî geleke xerîke Tirkiye bikete Yugoslavya dî belku taybetî piştî îtîfaqatê digel Rûsa piştî siyaseta ya ibtîzazî digel Ewropiya şirîkêt wî Ewropiya piştî ev mişkilêt gelekêt mezin Daiş û Îslama fundamental ji ber hindê van du roja yani koalîsyoneka xerîb ya tête frame kirin. Kurd, CHP, CHP ku hizba ya Mustafa Kemal Atatürk ye ku Kurd perçiqandin, îbadet kirin. Mesela Kurd muttefiqin, CHP, Kurd jî bi hemî îtîcahê xwe ve hem HDP jî hem HAK Par hem HAK Par ev hizbê dî yê biçîktir ku du îtîcahê îdeolojî ew dî ne. Mesela ev hizba dî Meral Akşener ku İyi Partî dibêjinê ku cida bû MHP Yani ew jî nasyonalîstê Tirkê di nav de. Koalîsyoneka xerîb e û şinîka Seadet Partisi wekî min gotî ku hizbeka biçîk e bes tesîreka wekî dibêjin newekî karîzma jî heye û tesîreka nefsî geleka heye û ew dîzaynerê îslamasyon e deyikê hemî hizbê îslamê siyasî ne Tirkiya. Projê wa ev Abdullah Gül hege ser girt rastî Tirkiye dê derbasî qonaxeka nî bit ya siyasî. Qonaxa nî ya Tirkiye. Kurd dê kî vebin di qonaxa nî de? Yanî HDP bi quwet beşdariya hilbijartinên 2015 kirin her çend e piştî hingê kursiyê xwe ji dest dan û ew zarfê bi ser wan de hatî. Kurd dê kî vebin di wê qonaxa nî de? Yani mixabin ez dibêjim belku gelek gelek tiştê mezin Kurd dest Kurda ve neyên bes nike tirseka mezin ya li Kurdistanê heye. Kurdistan hatiye xirab kirin 2016. Kadrê siyasî AK Partî endam parlemanê wa ve pidriyayê hepsa da. Ser min got ez sera komentê sosyal medyayê yê du kelîme sê kelîmeyê şûlê wat têne havêtin û şnîka tirseka gelek geleka mezin a hey. Nav çiya Kurda dikujin, parlemanî de digirin, di mehelê wa de xanê wa bi ser de diînin. Ji dervey Kurdistanê me dît Rojava îbade kirin, Herêma Kurdistanê jî bomb dikin û hêşta tirsin jî. Bêjin heke ma teyê tiştê gelekê xirab dir. Rastî bezê tiştek mînitin. Ku ew jî genocide e. Ku ew jî Efrînê hate kirin. Çinku tirsin. Ez bêjim belku destkeftet ew ê dî gelek gelek nebin Kurdistanê bes ev tirsa belku pîçekê bişkête ve bes tiştekê dî heye nisbet Tirkiya. Ez bêjim teyê xwe jî Tirkiya biriya qonaxekê êdî Tirkiya neşê divegerite paş. Yani zerara kirî. Ez bêjim heke wekî heke piştevaniyeka nîv dewletî ya pitirş ya înqîlaba 2016 bo bo proseya guhorînê li Tirkiya bête kirin rastî ez bêjim di encam de belkî Yugoslaviyeka nî de menteqê de peyda bit ev e ku belku harîkariyê biketin pitir bû miletê Tirkiya çewsandîn, Kurdin, Sûriyê dîne. Baş e doktor, yanî di qonaxekê de bi taybet HDP ev banga birayetiya gelan, banga komkirina dengê neyê Kurd kom kirin û deh sedê ew rêja hatî deynadin derbas kirin û ketine nav perlemanê de. Bi reya te ev mesela Birayetiya gelan siyaseteke ku eger li vê koalîsyona çaverêkirî li gel CHP yan jî di gel lêsta Meral dê te guhartin tiştek? Rastî projeyê îflasa xwe diyar kir. Her çende ez jî digel hindê me her çende min qenaeta tam a hey birayaniya hemî însana li alemê. Bes Rojhelata Navîn de bi rastî bi taybetî şêwazê PYD jî HDP efû proje bi rê ve birî şêwazek bû rastî îflaseka gelek gelek geleka mezin îna. Ewan projeyek îlan kir Kurda bi tine heqê wî da. HDP peyca Kurdî jî nevekird wî wextî de. Websayta wê jî Kurdî nebû. Bi zimanê Kurdî nebû. Websayta wê jî zimanê Kurdî nebû. Nike jî du kesê ser HDP êk ji weharu îhana remzê di qewmiyê di Kurdî dikirin. Êk nike serkirdê di HDP. Cihêlê di Kurda bi hezara li ser vî diriş bin vî dirişmî hatine kuştin li Reqe li wan ciha nike ev rûke rapor derketin ku Reqe jî dê te teslîm kirin bû Ceyşul Îslam ku grûpeka Ereba ye nêzîkî Siûdiyê ye. Meselen nuqta dî jî bi rastî ew projê wa gotî ku birayîniya gela gelê dî qebûl nekirin. Recep Tayyip Erdoganî îstîcabayî bû wê dawetê çi bû? Çinku HDP tenazul ji gele tişta kir. HDP bes diviya Kurd bêne niyasîn wekî muwatinê Tirkiya. Ne Tirk. Ne Tirk. Muwatinê Tirkiya. Bes Recep Tayyip Erdoganî çawa cewaba wan da? Cewaba wan bi şiklekî da ku bi rastî Kurd bes şên bine wekî ebdê Tirka da. Tirka neşên bibine Tirk. Bi rastî nehatine qebûlkirin Tirk. Dîsa dîsa çi cihê dî jî bi rastî Dayik birayîniya te qebûl ket vêt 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 mirov gelekê bi quwet bitin. Dayik aştiyê ji te qebûl ket wekî serkirdeyekê vêrê baş bîra min a Jefferson e kîşwan e dibêj di wextê te te aştî bivêt û tu çî vêt xencereke mezin destê te de bit. Belê doktor yanî cenabê te gelek kitêb li ser mesela Kurd û Tirkiye û Rojava, welatên Rojava mebesta me Amerîka, Brîtanya yet nivîsîn û nêzîk jî kitêbek dî jî ye hey wê tête çêkirin. Piştî ev gorankarîne, piştî hatina DAIŞ'ê, piştî şikestina DAIŞ'ê li Amerîka li gelek welata Kurd bi dostê xwe dibînin yan jî her çi nebitin dibêjin dostê me ne bo şerê dijî DAIŞ'ê. Têkiliyên Tirkiya digel Amerîka xirabtir nabin. Yanî ji girtinên welatiyên Amerîkî tu bigirî, ji mesela têk piştevanî Amerîka bû Kurdan, ji daxuyaniyên Serokê Tirkiye ku ne carekê çend careyê gotî piştgiriya îrhabê yan jî terorê dikin. Amerîka yan jî bi giştî welatên Rojava, Rojavaya Ewropa heşta ser wê hizirê ne ku ev xerîta berî 110 sala hatî deynadin, ew xerîte di berjewendiyê wan de ne yan jî divê guherînek li Rojhilata Navîn bête kirin û ji Kurda jî bigirin. Mixabinî ve ez dê îşarê bi dewrê du dewleta dem, dewlekî dewrekî gelek gelekî negatîv dît. Do pisyara cewaba te bidem vêt îşaretê dewrê du dewleta bidem. Dewrekî negatîv, gelek gelek negatîv, heqekê mezin Kurda da, Rojhilata Navîn da, êk ji wan Brîtanya. Brîtanya wextê ji nav Îtîhad Ewropî derketî, ew Brexit hep rastî kartêkirineka negatîfa gelek geleka mezin ser me kir. Brîtanya bi quwet hate Rojhilata Navîn ve da careka dî para ewa bizivrîn da wê xusaretiyê qerebû biket ew ku ji Îtîhad Ewropî derket çin ku ji Îtîhad Ewropî derket gotî monê me em neşiyan siyaseteka serbexwe ya xaricî peyrew bikeyne ve hatine Rojhilata Navîn êk ew sistemê Rojhilata Navîn wayê danay careka dî yê ava dikene ve du rastî derketina Îngilîza ji Îtîhad Ewropî Ewropa xir tecrûba Ewropayê xiste metirsiyeka mezin. Ew grûpê biçîk biçîk jî nav Ewropa de Bask in, Katalan in, Flanders in, nizanim kî ne. Hemiya jî Ewropî tirsiyan ku ev bi xwe jî cida bin. Çinku bi taybetî de dewletê dî meselen Çek bû, Îtalya bû, Yunan bû ewan jî gotî divê em derkevin. Bi şikleke giştî ev kartêkirina Brîtanya bû. Kartêkirineka geleka xirab bû. Vîca wextê hatiye Rojhilata Navîn jî şnîka digel Iraqê Nîka astekî astekî niyê peywendiyê Iraqê Tirka Îraniya careka dî dîzayn kirine ve û prostî jî heqê mezin mel Kerkûkê de yê vê siyaseta Brîtanya ya mezin mesrefê Brexitê hemî me da başûrê Kurdistanê. Dewleta dî min divêt îşaretê bidem ku rolekî gelekî negatîv dît. Elmanya ye. Elmanya temamen ya ketiye di bin îbtîzaza Recep Tayyip Erdoganî de. Elmanya du nahiyeta bi rastî. Wê ew jî êk ji mesela bir çinku Elmanya dynamika Îttihad Ewropî Elmanya ye. Babê tecrübe ew ekî dibêjin ew Fransî ne. Elmanya bi xwe bi xwe jî nahiyekê ve ew tirsiya. Nahiya dî jî ji ber meselê muhacira ber meselê qezayê tîcarî gelek gelekî jêr îbtîzaza Recep Tayyip Erdoganî. Heke Elmanya neba Efrîn sanahî nediket. Ew zexîre, animation, ew diya debabe hemiyê Elmana bû û zexîrewa jî hemiyê Elmana bû. Rapor jî derketin çend Elmanya çend pe, çend boy çend pe, pera dolara euroya dane Tirka. Wî wextî de heta Tirka şer pê dikir. Çinku zexîrewê bes Elmanya çê diketiya wê newê debabê. Wê tankê û dîsa ser hindê jî ra kesek tune hate berdan jî wê sefqê jî de kesekî Elman ku eslê wî Tirk bû sehefiyek bû heta berday ewan gel wê jî sefqeka mezin a silahê îtlaq kir bû şerê Efrînê. Nuqta dî jî rastiya ya Elmanya gelek gelek rolekî xirab tê de dibîn. Mesela Elmanya Ew Îttîhad Ewropî qane kirî 10 milyar dolara bidete Recep Tayyip Erdogan heta niken 6 an 7 milyar dolarê daynê el esas ber meselêt muhacira. Bes ew pariş Almana wergirt Recep Tayyip Erdogan nikey kesê dît în te ailê DAIŞ ayît îne cihêt Kurda da. Doktor yanî siyaseta welatê Rojava bêyî Amerîka pirêve naçe çi Rojhilata Navîn bitin çi her cihekî dî bit. Serokê Fransa Emmanuel Macron digel Serok Trumpê îro kobûneweyê hey zêdetir li ser hindê ser mesela Sûriye. Bi rêya te piştî wekû te cenabê te bi hezkirî gotî Brexitê piştî rolê Elmanya li gel Tirkiye bi rêya te Fransa û Amerîka dê bi siyasetekî nî taybet beramber Kurda li Rojhilata Navîn birêve bin. Yanî li vêrê bi şiklekî giştî qaîdê siyasa Amerîka û Ewropa hem Elmanya Hem Fransa bêy Emrîka teherukê naken. Eve destê di Emrîka ne di menteqê de. Yanî mesela niha milefê Kurdî teqrîbenî teslîmî Fransa kirî. Çunku Emrîka nike pitir îhtîmamê dete Kûrya, dete evê diyê. Nike teqrîben ev melefe teslîmî Fransa bes tiştekî hey li vêrê. Çunku belku nahiyekê de aniyê dî belku pîçkekê baş bid Fransa Ew diyeka hey beramber Kurdistanê. Bes nuqteka hey siyaseta serokê nikeyê Emrîka Trumpî pirastî Ewropî jî ke miheyir kirîn. Par kombûneka NATO kir pare jê standin. Gotî çînku em in beramber pare para bînin gelek pare. Ev ê taybetî Elman ne. Elman gelekê tirsandîn. Çinku du şirîkêt mezin ê Emrîka di menteqê de Fransa û Elmanya Îttîhad Ewropî de nike şûlî pê diketin. Elmanê du tişta dikin nihe. Êk ji bilî NATO'yê ev xwe hewl den sîstemekê dîfaî bi xwe ava kin. Çinku bi rastî Rûsya muhasire kir Îttîhad Ewropî bi taybetî piştî Tirkiya çar qirna de Rûsya şer kir. 10 sadê ew tiştê Putînî li Tirkiya bi dest ve îna bi dest ve neîna. Nike teqrîben qifil kir Putînî Rojhilata Navîn mezderê taqê hemî kontrol kirin ku ku Rûsya xewna Rûsya çar qirn bû. Ji ber hindê nike Elmanya ya hewl dedin taybetî piştî te behsê elaqatê Tirka û Emrîka jî kirin piştî gelek gelek xirab bû nike Elmanya jî ku hewl dedin cihê pê xwe bînitin nav Tirkiya de newekî aniyê dê îstîsmarî Recep Tayyip Erdoganî de dikin ku ew jî tiştek gelek gelekê negatîf e di menteqê de. Ji ber hindê bi rastî şêwazekî giştî kesekê muteekid nîne. Ev ev siyaseta ne siyaset ya Department of State diketin hemiyê teşwîş kirîn. Ya Emrîka. Belê. Doktor Beyar gelek spasiya te dikim û carê dî tu bi xêr hatî vel li Emrîka. Zor spas. Zor spas.